Vî karê ji bo çi ye? Em ji wê re vê merv kolan, kolan. Kolan, kolanê rezan. Ji bo rezan tê kirin. Êca bav û kalê me berê de ki artık sedsala hezarsal berê de şeklê çandiniya wan a rezan cuda bûye. Şerîta wek şerîta rêzê mêwan li pey ev danîne û ara şerîta hinkî teng e. Hinek dever hene bi gan cot dike. Aliyê Mêrdînê û aliyê Egilê ew piriciya bi gan cot dike. Êca ême bi gan cot nake. Bi meran dikole. E bawer dikim sebeba vê jî ev e. Vê derê erdê ji bo çandiniyê hindik bûne, nifûsî jî hinkî zêde bûye û erd kêm bûne. Ji bo zêde de em bêjin qadekî piçûk de zêde mêw bike erdê mêwan nêzê hev danîne. Ara şerê navbêna şerîtan jî teng çêkirine. Ê gava ew ji ber ku ew kirine jî Ga nikare di nav de herin bi gasin û bi gaya nikare cot bike. Ya bi destan kir, ya bi nigan kir, bi van meran kirine. Em ji wan re dibin mer. Êja ev kar karekî zehmet e. Giran e, weka wey hûn jî dibînin. A herî şil e divê demsalê de herî şil e. û tu bi dêran bi meran diqelibînî. Ev gelek zehmet e, gelek zor dida meriv. Îja ji ber wî yekê tenê kolanê zehmet dika. Pir zehmet, wekî zehmet dikare bike. Îja ji ber wî yekê tenê ji ber jî naçe. Û di kar de gerekî moral û keyfa meriv li cî be. Ji ber wî yekê tenê ka wê bi merê re xiber bida, wê bi heriyê re xiber bida. Karê çi bike yanî bê deng bê neng hêdî hêdî karê xwe dike. Êca ji ber wî keyf şayî de çawa di paneyê de lazim e yanî pêwîst bûye kolanê de jî ewa bû. Milet de ne deyê heft dihatin ber hevûdu. Em jî kolanê xwe dikirin nav hevûdu. Rojê em çûn diçûn ji Elî re, roja din çûn ji Welî re. Roja pey diçûn ji ji Ehmed re, roja pey diçûn ji kî re. Bi vî awa êca bi kelam bi bi deng û bi hay ho kar dikirin. Tabi gava ew ba jî ji ber miletê kar diçû ji ber pala kar li ber wan nedisekirî. Ew jî ji ber wê ewa çêkirin. Aliyê din de jî yani piştgiriye jê re de. Hane dayanışma Tirkî divê ya piştgirîtiya nava miletê. Milet bi hev dure piştgirî kiriye alîkarî kirin. Ew gelenekî girenekî xweş bû. Ji ana zêde tine. Weka berê min. Ew hêdî hêdî ji nava miletê rabû. Ew jî girêdayî teknîk û alet maletê ê çandînî ê teknîk ê dawî ku derkete. Ewan tiştan ji vê alîkariya nava miletê ji nav hevda rakirin. Çawa te dî televizyon melevizyon derkete sohbet û qonaxê nava miletê rabû. Ewa jî vê alîkarî piştgiriya nava miletê da rakirin. Hêna em jî hêna ew dewam dikin. Teknîka her karî heye. Zanî yani çi dibêje usul û şêweya her karekî heye. Ê kolanê jî a meze ana mînakekî bide. Tedî çawa tu meriv qirimê em dibe tirpan hinek dibe qirim. Meriv dike tu usûlê nizanî meriv diêşînê. Êca ê mere jî ay. Hinek însan însanek baş nizane. Mera xwe da erdê hêna niga xwe da ser. Ev şaş e. Ev nabe. A bi vê ay. Nig û mer bi hev dûra. Da dî erdê êca tu awa tu viya destê xwe dî vê dere hekî radikî viya jî dî bînî êca diqelibî. Yani tu vê giraniya vê derê Li ser hêza. Laşê xwe bela dikî. Hem tu hinkî dî ser vî destî, hinek dî dî ser çokê, hinek jî dî ser vî milê. Yani tu li laşê xwe hemî jî bela dikî. Ev ya jî yani teknîkekî cuda ê hostetê di nava şandiniya miletê de ew hatiye roniştan. Êca ê ku usûlayê nizane xwe diêşîne. Du saet vî îşî bike dikeve êdî ranabe. Êca ê ku usûlayê zane heta êvarê jî îş dike qet ewk nabe. Naêşin yani aciz nabe. Ah.